Piştî çekdarên rêxistina DAIŞ'ê dûrî gundewarê bajarê Til Temirê ketin, hin bi hin welatiyên bajarê Til Temir vedigerin malên xwe, lê gelek xanî û dikanên wan ziyana teqînên hawina gihiştiyê, lewra tevgera bazarê û dikanan hîn rawestiyaye. Rewş gelekî aram e di hundirê bajarê Til Temirê de. Dûr ketine, gelekî dûr xistin ev hêzên trolî, hêzên DAIŞ'ê ew xistin pişt, derxistin pişt çiyayên Ebdilezîzê wek bo jêr dibêjin çiyayê Qezwana û li hêla Til Xenzîr û Serê Ke'niyê û li wan dera jî baş ev Operasyonaya baş dest pê kir û baş ew dûrî bajêr xistin. Anha milet vedigere bajêr ji ber ku aramiyekî gelekî baş di hundirê bajêr de çêbûye. Lê bes rewşa bajêr ji alî tunduristiyê de, ji alî aboriyê de, ji alî pêdiviyê cîhanê de Di hundirê bajarê Til Temrê de gelekî kêm in. Hîna gelek milet ji ber ku di sebeba wan êrîşa de milet xiradê xwe, dikanê xwe, îşê xwe, malê xwe bi tev de derxistibûn bajarê ji bajarê Til Temr derxistibûn. Ji ber vê yekê tu tu aramî di warê tunduristî de, di warê pêdiviyê cîhanê de, Di warê xizmetkariyê de tiştek tune yê di hundirê bajêr de. Yanî bi rastî jî milet bi haceyî alîkariyan e. Heta karibin wek meselha ereb jî dibêjin afiya xwe berî sê meha vegerînin. Û hin ji xelkên bajar hîna venegeriyane, yên ku piraniya wan li bajarê Dirbêsiyê û Amûdê bûne neştecî. Yanî gelek sedemê nevegerandina wan heye. Geleka çûn xanî kirê kirin wek meselen ev rexnek me pir mezin li miletê me jî heye wek bajarê dir yek ji mînaka bajarê Dirbêsiyê geleka kiriye xaniyê xwe pêşindane dan berî we şeş meha ji ber ku qebûl nedikirin. Li tê bi pêşindane bi şeş meha berê bidime heya em karibin xanîkê xurfakê kirêtey bikin. Hin kar sedem nî wilo jî hene heya ku milet hîna venegeriyayê. Û gelek gemar û ciyê hawna û xerakirin di hundirê bajarê jî çêbûye. Ev jî bi hacetê paqijkirinê yê, bi hacetê kesê ku were hundirê xwe yanî ana bajarê Til Temir camek di xaniya de nemayê ê xanî ê ê top lê neketiye camek di xaniya de nemayê û nehatiye şikenandin. Ev jî jêr divê ke karibin werin paqijkin, imkaniyat jêr divên heta ev milet karibe xweş vegere bajarê xwe. Metirsîna êrîşên çekdarê rêxistina DAIŞ li ser bajarê Til Temir nema, lê demek dirêj divê ku welatî bi tevayî vegerin û tevgera bajar careka din bilive. Dara Ebdo, Ark, Til Temir.